تەوی ku li gorî amaran rêjeya ji dayîkbûnê li bajarên Bakurê Kurdistanê bi berhevkirin bi bajarên Tirkiye bilindtir e, lêpêla koçê ji bajarên Bakurê Kurdistanê ber bi bajarên mezinên Tirkiye ve wiha kiriye ku hejmara nişteciyan li Bakurê Kurdistanê ber bi kêmbûnê ve here. Li gorî raporta salane ya desteya amaran a Tirkiye sala 2018 rêjeya ji dayîkbûnê li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye heta 3.6% daket û gihişte 1.248,847 zarokan. Bajarên Bakurê Kurdistanê pêşenga Tirkiye girtiye. Lê bi sedema koçbûna Kurdan ber bi bajarên mezin ve hejmara wan kêm dibe. Piraniya kesên ku koç dikin ji Çîna ciwanan in. Rewşa aborî sedema serekeya koça Kurdan e ber bi bajarên mezin ve. Li ser asta Tirkiye bajarên İstanbul û Enqerayê bêhtirîn koçbûn ji bo wan hatiye kirin û bêhtirîn koç jî ji wan hatiye kirin. Ev yek bêhtir bi sedema ku ew her du bajarên metropol bêhtir tevgera aborî, bazirganî û siyasî dibînin. Bêguman Kurdan beşekî sereke ji vê tevgerê pêk aniye. Li ser asta Bakurê Kurdistanê welatiyên Dîlok, Roha û Wanê bêhtirîn koç ber bi bajarên mezin vekiriye. Ew bi malbatên xwe yan bi tenê berê xwe didina wan bajarên mezin li wê derê jî kar dikin û berdewamiya jiyana xwe dikin. Bajarên Bakurê Kurdistanê ku bêhtir koç jê hatiye kirin, di pileya yekem de Dîlok 17,512 kesan jê koç kiriye. Di pileya duyem de Roha 12,300 kesan jê koç kiriye. Di pileya sêyem de wan 10,263 kesan jê koç kiriye. Piştî koça ku hatiye kirin, li gorî amarên dawî hejmara nişteciyên bajarên Bakurê Kurdistanê 21,207,311 kes e. Ev ji bilî wan Kurdên ku li bajarên cudayên Tirkiye kar dikin û li wê derê jî jiyana xwe derbas dikin.